Kê bawer dikir temaşevanên hêja rojekê ji rojan li ser balafirxaneya Qamişlo navê wê bi Kurdî were nivîsandin. Ji bo gelekan xewn bû bi rastî. Yek ji dîmenên herî ciwan yên wî bajarê Kurdistanê ye. Li pişt min e hûn dibînin. Dema ku min li vî dîmenî temaşe kir bi rastî bawer bikin ewqas kêfxweş bûm min nizanîbû Kengî ev saeta bultenê were û vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim. Bi çar zimanan li ser hatiye nivîsandin. Balafirgeha Qamişlo ya navneteweyî. Bi erebî, bi siryanî, bi îngilîzî. Lê tiştekî ji we re bêjim berî ku vîdeo bê divê ev kurdiya wê were serrast kirin. Yanî berpirsên Rêveberiya Xweser zehmet nebe hêvî dikim hûn kurdiya wê serrast bikin. Çawa binivîsînin? Balafirgeha Qamişlo ya nav dewletî, ne nav neteweyî. Balafirgeha Qamişlo ya nav dewletî. Ev camêrekî ji me re ev dîmen şandin. Bibînin ev balafirxaneya Qamişlo ye. Ev niha balafirxane berê wêneyê Beşar Esed ser bû, berê tenê erebî û îngilîzî bû. Niha ev balafirxane di destê Kurdan de ye û bi kurdî û sê zimanên din li ser hatiye nivîsandin.